Bavê Luqman zilamekî temenê wî na bêtir ji 60 salî ye. Berî salekê birayê Mihemed li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê winda bûbû û berî demekê jî jê re hate gotin ku birayê wî li bajarê Hewlêrê hatiye dîtin. Loma bavê Luqman rahişt sûretê birayê xwe û li kolanên bajarê Hewlêrê lê geriya. Ev salek birê min wendayî. Eyn salek çêbûye. Daîş hat Hesekê û reviyan alem û ji wê çaxê di wendayî û em nizanin kuştiyê, hiştiyê em nizanin. Me ilmî wî sabûnê li vir îlanî. Jê pê vê me tiştek neanî. Me emela xwe jê qut got rastî dixwazim me got manayê Daîş çiha hicûm kir ew fexexa fexexan derket fecirand. Îca vî cîranî wî got welleh me ew li Hewlêrê diyê li sûka Kevoka û Mihemed me orta min wî 10 miton bes. Mihemed nas çûm cem min got ma bes Mihemed nas nakim. Mihemed ro pê dil cem me bû. Û ez hatim ser vî ilmê ez hatim vê de û va îro deh ro el vir im û va hûn hatin û ilmê we jî gihayê van hûn tisewirînin û belkî Xwedê Teala li gunhê me we wî tev dibine re ilmekî xêrê. Bavê Luqman bê cih û bê war e û dema ku li birayê xwe digeriya rastî xortekî ji bajarê Hesekê hat û bavê Luqman kire mêvanê xwe. Min pirs jê kir, min got ji ku dekê mentiqa got ez ji Hesekê me, ew ji Hesekê. Min got wed'ê te çi? Got welleh teqîna Daîş di berî teqrîben salekê de birayê min dabû, bizir bûbû. Em lê geriyan, em çûn lê geriyan, negeriyan, me pirsî li Tirkî, li Hesekê, li Beradê misteşfa got em geriyabûn, ti xeber jê nedîtibû. Min got welleh yanî qenata Rûdaw berî fetrakê yanî ew mersela ew keçika rehef Yanî hebkî alîkarî kirin û ez gelkî spasiya wan dikim. Ez ê avê alîkarî jî me bikin belkî înşaellah dengê te bigînin xelkê me yê Kurdistanê. Mihemed Ebêd temenê wî na 35 sal e û li bajarê Hesekê zewac kiribû. Bavê Luqman dibêje ku Mihemed hinek problemê wî nefsî hebûn berî ku ew winda bibe. Rojane bavê Luqman li kolanên bajarê Hewlêrê li birayê xwe Mihemed digere û hêvî dike ku di demek nêzîk de wî bibîne û destê wî bigire û vegerin Rojavayê Kurdistanê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.